Semsûr bajarekî Bakurê Kurdistanê ye. Sînorên bajêr digihê Meletê, Mereşê, Ruhayê, Amed û Dîlokê. Bajar dergûşa şaristaniyên mezin e. Şopên qonaxa çandî ku mirovahî jê re dibêje dewra berhevkirin û nêçîrê li vî bajarî hene. Ji bo arkeologan ev der sedsale bûye qada lêkolînê. Dîroka bajêr diçe berî zayînê 40,000 salan. Li herêma Semsûrê gelek şaristanî bûne desthilatdar û bajar di bin bandora wan de maye. Yek ji van Împaratoriya Komagenê ye ku bavpîrê Kurdan e. Wek cihê ku roj herî xweşik lê diçe ava jî tê zanîn. Bi vê taybetmendiya xwe jî pêşwaziya bi hezaran geştiyaran dike. Çiyayê Nemrûdê jî cihê herî pir naskirî bi nav û deng e ku ji her deverên dinyayê tên vî çiyayî ziyaret dikin. Semsûr bi tevahî heşt navçeyên xwe hene û nifûsa Semsûrê jî derdorê 650 hezarî ye. Feleka bêbext şikand darê min. Nema tu kes rûnişt li ber arê min. Ji 2000 sal ta bi îro azadî nehat li warê min. Hezar rehmet li giyanê apê Osman Sebrî. Merheba heval hogirên hêja, mêvanên ezîz. Berê her tiştî hûn hemî bi ser çav û seran ratin, hûn bi xêr hatin ber ekranên me, hûn bi xêr hatin ekranê Kurd Shopê, hûn bi xêr hatin bernameya Gera Welat. Bernameya Gera Welat îro li war û wargehên apê Osman Sebrî ye. Werin em îro li Semsûrê ne. Werin meydanê. Temaşevanên hêja. Ev e hemû bi destê bav û bavpîr û kal û pîrê Kurda bi destan hatine çêkirin. Evan keviran bi ku dibêjin bi kuling bi hesinan re hatine û ev der jîngeha wan e li van dera bi vî awayî jiyane. Çi jiyan van dera derbas bûye helbet em nizanin lê ji van kevra bêhna bav û bavpîr û kal û pîrê zarokê Kurdan tê. Evalo ava baranê ye. Şevê din baranek li virê bariye û aveka pir xweş e. Gera me ya li Semsûrê berdewam e hevalno. Werin. Hevalno niha em îro jî dîsa li Semsûrê digerin em li sûka titûnciyan e. Titûna Semsûrê jî gelek navdar e. Em îro li kuça titûnciya bigerin ka em binêrin çi heye. Dengê kî ji we xweş e? Behsa titûna behsa titûna Semsûrê bikin ji me re. Selam aleykum. Roja we bi xêr, qewet be, bereket be. Ev çi ye hûn difiroşin, hûn çi dikin? Ew titûna cêhilkan e. Titûna cêhilkan e. Ka ka were were xêra piçek ji me re behsa titûna cêhilkan bike. Navê te bi xêr? Navê min bi xêr Elî ye. Elî, kekê Elî merheba ji te re tu baş î? Sağ olasın, hûn çir dikine? Pir spas, mala te ava. Dibêjin titûna Semsûrê gelek gelek navdar e. Dikarî piçekî behsa titûna Adiyamanê, titûna Semsûrê bikî? Va titûna Adiyaman e, em bi xwe yetiştirmiş dikinî, yerdimê me de yetişmiş diwa. Saet xweş. Va titûna Em bi kirik kilfet qompîle radikinî dîtinî em xwî henî xalê ew dikinî ema va tutinî me sürekli pêşiyê digirine. Nahêlin em bifiroşinî. Yanî kota kota lê digirin nahêlin hûn zêde bifiroşin lê? Ne kota lê. Me re dên va tutinî one yetiştirmişkin rakin dînin ema firotinê xwe yasax e. Yanî nahêlin em bifiroşinî. Na teza va tutina hat firotinê nehat manikok bifiroşinê boş e. Na teza zariya me mal pera gidar dikin îhtiyaca xwe hene ema manikok bifiroşinî nawe. Hûn çiqas pê re ewle dibin heta titûn tê vî heyamî yanî hûn çiqas wext didinê kê? Salê dew de me em ûreşmiş diwinê. Erde xwe cihot dikinî, sadirê xwe diçinî, radikin dîtinî, havînî nav erd dişixilnî yanê zehmetê xwe pir re vay. Gelek zehmet e ne wisa? Heta ku tê dibê îdî bê kişandin gelek zehmetiyê wî heye. Gelo we xwey dike, zikê we têr dike? Na teza zikê me têr nake. Yanê na teza pêşiye diwirine dewletê me nihilek em vay tinî xwe bifiroşinî. Min fehm kir. Yanê hûn dibê hûn dikarin erdê xwe biçînin, bînin lê firotina wî. He firotine pêşiye diwirine nihilek em bifiroşinî. Peki ji we nagirin nabêjin em bibin ciyekî dinê em bifiroşin yan weynin bidin me? Wî jî nakin. Vate nadine me. Dêna hûn rakin dînin a bira tutine we xwe nê we de xirab o. Yani ti destege nadin me. Xwedê nehêle. Ha, Xwedê nehêle. Mala te ava be, spas dikim, qewet be, bereket be ji we re. Malî ava be, xatirê we ser serê min. Gera me ya li Semsûrê berdewam e hevalno. Apo qewet be ji te re apo. Baba buru. Tu çawa baş î? Baba te baba te rahatî. Xwedê ji te razî be destê te maç dikim. Baş î. Xwedê Xwedê ji te razî be. Tu titûna te bi çi ye? Titûna me lewra bi çi di heftê heştê not hat teha he. Wa xweş e titûna wî. Dime xweş e. Ez çixarê ez çixarê nakişînim pir jê fehm nakim lê ji titûna Semsûrê re dibêjin pir navdar e. Titûna çêlkan. E cêlkan e. Dikarî piçekî behsa titûnê bikî hûn çawa çêdikin vêya? Cêlê sed xetî. Celka heştê ez yekê sal xeta. Not xeta. Heftê xeta. Erê. Tu lê göre işte. Binê se mamoste eva keko eva titûn rengî wî a cuda ye rengê vî ya cuda ye çima evî reng ev ya zer e wekî zêr e ev ya rengê wî piçikê qehweyî ye. Zereke baş de. A zer baştir e. E baştir demek ki ne rengê xwe güzel e. Saeta te xweş be. İçmesi soğla içme tütün bunu alıyor. Ê ku bix erê erê ev ya sert e. Bu yumuşak hoş. Apo tu xwe bi nanê xwe xwey dikî? Nanê te. Ne para bitmiş. Çima gelo tu ewqas emek didî, ewqas ked didî, çima? Tune. Yani dikim bikin ma erebe mole kilite. Mozut bo biye. Ne wisa? Wala ben dikim ben wî ki xwe dikoyim şav şav saxê dikimî bojin dove. Mala te ava be, bi xatirê te apo. Bimîne di xweşiyê de. Spas, mala te ava. Hevalno eva şewqeyekî taybet ya Semsûrê ye heşt goşeyê wî hene. Keko ka were were. Ka were roja te bixêr. Navê te Mihemed e. Ser serê min ser çavê min. Ev şewqê taybet şewqê Semsûrê ne vana ne wisa? Şewqê Semsûrê ne vana. Walla Çima dibêjin heşt goşe? Çima şewqeyê heşt goşe didin serê xwe? Sekîz köşe şewqalê dibêjin işte navê xwe sekîz şewqeyê şewqa kir. Erê saet xweş. Dîroka vî çi ye? Dikarî biçekî behsa vî bikî? Behsa şewqa heşt goşe bikî. Ez? Erê. Ne meselê me çêkine, terzî çêdikine. Terzî çêdike. Çima tu nadî serê xwe? Em jî serê xwe Ka bidin serê xwe ez bibînim. Böyle sevgisi me ye. Oho saeta te xweş be. Keke Mihemed mala te ava be. Xatirê te. Bimîne di xweşiyê de. Serçewara. Ser serê. Valla ev der jî sûka hesinkara ye. Li vê derê gelek sûreyên hesinan wek hunerê sobelê tê çêkirin, das û tevr û bêr û gelek gelek tişt li vê derê têne çêkirin. Ev der jî ji vê derê re dibêjin sûka hesinkara. Selam aleyküm. Qewet be bereket be jwana. Qewet be ji bereket be. Teşekkür ederim. Navê te xêr? Mustafa. Apê Mustafa tu baş î? Ez çok şükür tu jî baş î. Xwedê ji te razî be. Xwedê ji razî be. Tu çi karî dikî apo? Walla em rêçberiyê dikin. Rêçberiyê dikin. Tu li vê derê vêga hatî çi? Em hatîn misafirê mêrkî. Hey ser çava ser sera mala te ava be. Hostayê hostayê hesinkar ew e ne wisa? Erê hosta vaya ye. Baş e kam silavek bidin wî jî. Erê. Ser serê min. Apo qewet be. Kurmancı per nizanim ha. Tu çi zanibî? Ha be ha be. Tu çi zanibî em qebûl. Em rêve çi ye? Navê te bi xêr? Mustafa ye. Apê Mustafa tu baş î înşallah? Xwedê te razî be. Xwedê ji te re. Hûn rehet in? Destê te baş dikim em gelekî baş in. Çend sal e tu hesinkarî dikî? Oo 50 sal bû. 50 sal e tu hesinkarî dikî. Şuxlama. Yani virat du şuxlama ha. Te li vê derê ha 50 sal e tu li vê derê. Ha vê derê. Aha 50 sal e li vir rûniştî me. Walla. Saeta te xweş be. Hûn çi karî dikin apo das, dar hûn çi? Dasa çê dikinê bivir. Tavir çizim işte bivir. Hûn hemû tiştî dikin. Hesinkarî. Saet xweş. Müşteriyê we bêtir ji gundan tên ne wisa? Erê. Bêtir ji gundan tên û. Kî gundan e? Saeta te xweş be. Xatirê we bimînin xweşiyê de. Ser serê min, ser çavê min ra qewet be ji we re. Ser serê min. Selam aleyküm. Qewet be bereket be apo. Baş î? Xwedê navê te bi xêr apo? Navê Şêr. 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 Wey ser her du çavan apê şêr. Tu çawayî baş î? Te şapka xwe yî heşt koşe daye serê xwe çî ku de heyran? Qawet te ma mamo. Tu ji qawê tê? Ha mamo. Tu çi karî dikî apo? Ha te korno. Tu karî nakî. Wallahî tu pir qeşengî ya wisa xweşik î hema min xwest kes bi te re sehbetekê bikim. Mala te ava apo oxireta xêrê be. Ser serê min re. Heval Ogirê Nêja. Niha wekî ku me got em îro li Semsûrê ne û îro mêvanekî min ê gelekî bi qedir heye. Îro ew ê bajarê xwe Mamoste Mehmet Uncî bi me bide nasîn. Mamoste Mehmet Uncî yek ji nivîskar û lêkolênerên Semsûrê ye ku bi salan e di war û wargehên vê herêmê de folklora wî, zimanê wî, çanda wî hemû warên wî de kar û baran kiriye. Tiştekî gelekî muhîm e ku di seriya 50,000 ew gotinên pêşiyan daye hevdu bi çar cîldên mezin nêzîkî 10,000 Pirtûk, 10,000 rûpel pirtûk çap kiriye û gelek roman û nivîs û her wiha gotarên wî jî li aliyekê. Mamoste Mehmet Öncü mêvanê min e. Mamoste, ser serê min, ser çavê min re hatî. Gelek şad im hostayekî wekî te di bernameya Gera Welat da mêvanê min e. Xêredar bin, hûn jî xêr hatin war û wargehê Nemir Osman Sebrî. Ser serê min, ser çavê min re. Mamoste, te destpêkê de got em herin Perayê. Niha Di derbarê dîroka Perayê de tu dikarî ji me re çi bibêjî? Dest pê ke de heman vê derê behs bikin. Erê Pere. Yanî warekî kevn û qedîm e, ji pênc şarên şaristaniya Komeganê yek yek e wisa tê qebûlkirin. Belê. Tabî di derbarê pereyê de zanîn û agahiyên destê me de gelekî kêm in. Çavkaniya herî baş di vê mijarê de cografiya Strabon e, yekê bi navê Strabon. Strabon ku di sedsala yekemîn de di derbarê vê derê nivisandiye ne wisa. Yekemîn de li Amasyayê jiyaye, muhtemel e ku ev jî kesekî Kurd be. 32 cîlt. 32 cîlt. 32 cîlt coğrafya nivisandine. Ji wan cîldekê de behsa şaristaniya Komagene û şarê Melatiye û va hawêran va dera dike. Bajarê Komagene bajarê Perreyê damezrandina wê tarîxa damezrandina wê ne diyar e lê belê em dizanin ku di sedeyê yekemîn de bi avên xwe yê şirîn û bi cihê xwe yê cihên xwe yên ku betlane lê tê kirin û însan tên li seyrangeh jî di heman demê de hatiye nasandin. Mamoste ev der war û wargehê bav û bapîr û kal û pîrê Kurda ye gelo? Belê, bêguman. Te dî yanî warek yanî her warek Bêguman nasnameya kesên ku ev der damezrandi jî li ser xwe radihêle. Belê. Wextê tu li vê derê li ser vê derê lê dikolî, tu li gelek tiştan rast ê, tiştên ku ji hêla Kurda ve hatî kirin û em bên hîn jî di nav cimata Kurdan de Yani rêçên Kurdî tê de hene, rêçên Kurdan hene ne wisa. Belê yani desenên desenên vî bajarî desenên kurdewar in yani ji ber wê em dizanin. û navê wê jî bi kurdî ye yani perre pire ye. Pire. Pire ye. Mesela pire ye. Pir baş e mamoste. Dem li nava vî bajarê kevnare û yê dîrokî min bigerîne çê dibe? Belê çawa? Were, were meydanê. Kerem ev der wek galeriya hatine pêk anîn. Yani galerî çawa çend beş di nava beşekê de ne. Yani gelek şikeft û em bên gelek gor di nav vê galeriyê de cî digirin. Temaşevanên hêja dema ku mirov li nava van keviran digere hûn ê bibînin bajarekî bê hempa ye ku Hemû bi dest û lepê bav û bapîr û kal û pîrên Kurdan hatine çêkirin. Belê heval û girên hêja sohbeta me ya li gel mamoste Mihemed berdewam e. Mamoste ez dixwazim ji me re piçekî jî behsa dîroka Semsûrê bikî. Ji kûrahiyê ve heta niha piçekî behsa dîroka Semsûrê. Ya em pêşî li ser navê wê dixwazim çend tişta bêjim. Belê. Yani di nav gel de femekî ew heye. Navê Adiyamanê wekî Semsûr jî tê bilêvkirin. Belê. Lê belê Semsûr di belgeyekê de ez heta niha rastî navê Semsûr nehatime. Belê navê Adiyeman wek tê zanîn ne navekî bi Tirkî ye navekî Kurdewar e jî di heman demê de navê eşîra Ademan e. Ademan e. Belê belê. Yani di dîrokê de Ademan e li vê derê jiyan kirine di hin belgeyan de jî dibêje Ademan û Merdêsyan aqrabeyê hev in. Hmm. Bêguman navê Ademan di belgeyê Osmaniyan de jî bi şeklê Ademan derbas dibe. Navê Ademan bi navê eşîra Ademan ve têkildar e. Têkildarbûna wê jî 100% e. Wê çaxê Adiyaman jî navê me yê rastiye Kurdî. Belê. Mamoste wekî dîrok çend hezar sal ava bûye çi ye piçekî dîroka wî çi dizanî derbarê dîrokê? Cihê ku anha em li ser rawestiyan e keleha. Hisni Mansûrê. Di dîrokê de bi wî şeklî hatiye navkirin. Ev cihê ku em lê ne keleh e ne wisa? Keleha Hisni Mansûr e. Belê. Ew keleh keleheke gelek mezin e ama di heman demê de jî gir e. Belê. Girik e yanî. Lê belê dora wê veçewirî bûye berê, sûrê wê hebûne, bedena wê hebûye. Yanî wexta ku va keleha bi navê Hisni Mansûrê hebûye bi tenê derdorê wê çend heb mal hebûne û esas şarê Perê wê wextê di ewê de bûye. Yani jiyan li wê derê hebûye. Û paşê ku çi bûye sebeb em nizanin di sedeya çaran de navê Perê tevahî li holê radibe û li şûna wê em navê Hisni Mansûr ya jî Adu Eman dibîzin. Mamoste niha li Semsûrê rewşa zimanê Kurdî çawa ye gelo? Yanî di nava miletê de axaftina wî çiqas e wek çiqas tên axaftin? Ya niha li vê derê Wekî her bajarekî Kurd Kurdistanê li vê derê jî asîmîlasyon yani pişaftin zor zêde û giran e. Belê. Yani pergal sîstemek heye ev pergala bi xwe û xwe bi xwe xwe giraniyê li ser zimanê neaxaftina Kurdî dike. Mixabin. Mesela tu diçî daîreyên resmî, fermî bi tirkî diaxivin û tu diçî bankayê bi tirkî diaxivin, tu diçî bazarê bi tirkî diaxivin, tu jî mecbûr dimînî ku bi wan re bi tirkî biaxivî. Her wiha bi vî şeklî asîmîlasyon pir xurt û bi rêk û pêk dimeşe. Dimeşe. Mamoste li dezgehên fermî yên Tirkiyê tamam bi tirkî gelo Hişmendiya parastina zimanê kurdî li vê derê di malan de çawa ye? Li malê bi zarokê xwe re. Rîtîm israr tune, rîtimandin tune ye, israr tune ye. Yanî bi awayekî em bên awayekî di hemdê xwe de însan xwe xwe oto em dibên oto. Oto asîmîlasyon. Yan jî oto xwe pişaftin. Bi awayekî xweber Ev asîmîlasyon û pişaftin di nav milet de berdewam dike û pêşiyê vê jî nikare bê girtin û pêşîgirtina vê bi tenê şertê ku ew ziman bibe zimanê perwerdeyê wê were birîn yek. A du diya dewlet bi çavî em bin bi çavî hezkirinê li her du zimana xwedî dernakeve. Mesela kesên ku bi tirkî dipeyivin û dinivîsin û diaxivin tên destekkirin yê ku bi kurdî tên diaxivin ya jî dixwazin di kurdî de israr bikin jî wekî terorîst tên qebûlkirin. Her wiha bi vî şeklî mimkün e ku ev ziman demeka dirêj li ser piya bimîne xuya nake. Saet xweş be. Mamoste mala te hezar carî ava be. Te şeref da bernameya min. Mala te hezar carî ava be. Gelek şad bûm hosteyekî wekî te min gelekî ronî kir û tevlî bernameya min bû. Her hebî Spas dike mala te ava be. Rêz ji bo temaşevanên te. Ser serê min, ser çavê min re te şeref da bernameya min mamoste. Hevalê Hogirê Nêja. Vê hefteyê jî em hatin dawiya bernameya xwe. Heta hefteyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Hefteyeke din em ê li bajarekî Kurdistanê dîsa li pêşberî we bin. Bimînin di xêr û xweşiyê de. مكانتك. Jina paşa xalkadira Nere oğul berxe barê xwe dida xeberê dan qore didiyawan Guma me de zelxê li quna çaye qizile di qurşina birîndawan Erê ez nemiyim Memedê min nemiyim Eşqayê min nemiyim Ez ê li va salan şinda lavigî bûm va şêrikî zaral ku bimiyim Ka heyfa Memedê Zelxêr eşira kasa dimelêyim. Here oğul berxe dene de dedim ey zare lana de mirabuya dibey makana dibey zutavara Barê xwe de xeberê dar qûrê de diyana Guma me de zelxê li qûna çayê qizilê di qurşina birîndara Nerê ez nemiyim Memedê min nemiyim Ez xweyê min nemiyim Ez li va salan şinda lavigî bava şerikî ez zarar ku bibîyim Heyfa Memedê Zelxêr eşira ku ez hatim eleyim. Dewam kir. Were were were. Mamede Zelxe dengekî bandike gundê şikeftan Gundê şikeftan ka bandik soda sevde min te vegewan Hêja min namusê ser ya nilingawan Hevalê min ê xayîn derketine dezê tu bige min ez gawra şikenowan Lêxe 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 sistiyê merê bir xoş bû lo lêxe. Gund şikeftana kavan dikin sıvada sevdi mi tevegyavara Camik namusu seryen lingavara Tane de bra gund şikeftana ne tanana tıkuvara Serem biyerjen gon zalala dilat fermavara.